Nayê gotin. Nikarim bibêjim cehnema ku di gewriya min de vedayî. Xemekê ji te peyda bûyî, li kîjan peyvê bixemlînim da ku vî dengê di nava mejî xwe de rawestînim. Te li kî mehneyê bikim û kîjan hevokê bikim qurbana êşa xwe wehênek dilê min sar bike. Û ez ê bikevim gunehê çend keçên kezireş û nifirên çend dayikên kitanspî li xwe bar bikim, nizanim ka ez çi bêjim ji bo te. Ewreke me hebû ji bibîka kesra nêrînên te şiliyê xwe bilav dikir li ser keserên di dil de û dilîn e ji dil e. Sewtînekê ji min difire, ne navek heye û ne jî bersivekê bidim ji bo xwe. Zarokên xemgîniyê jî hene û ji bo bavekê ya herî zor ew e ku zarokên xwe bingor bike. Tirbeke bê ber û kêleke xwe lî ser. Ez im ew, ez im ez. Çi tofanek e, ji mirinê pêtir, ez bêjim agir, wê kêm bimîne ji hilma çavsoriya te, ka ez çi bêjim ji bo te. Dewsa destê te mayî di destê min de, disote û sewtînek ji min digire. Ma çi ecêb e, hemû êş û kelem para min ketiye. Çav jî dirjin û min jî dişkên dema ku ji dil dimire, ji vê keserê ye. Ev kul xwînmijeke ji gotinên bi xwîn re, keldumaneke ji dil e û ditemire lembeyeke devla lome, bê lome be, xerîb e, şerê lêv û dil e. Her çiqas ziman kul be, tenê miriyekê vê cengê heye. Ez im ew, ez im ez. Xwestineke ji xweziyekê welidî me, çi feyde ye, êdî li dinê me ez. Bêdengiyeke zimandirêj mîna şûrekê dehserî ji binhîmê gotinên sar re cotkariyê dike. Ji min zêde ye û ez zêde me ji dinê re. Pencişêr e, di bedena min de ye. Qedemeke şikestî û birîneke çavsor para min ketiye. Zarezara min e. Bêhna min diçike. Bes e, ka ez çi bêjim ji bo te? Xwedê nehêle.